Mecnûn Suleymanov. Hesen û Kewê. Ya Xwedê, ya Rebê li jorîn, ji me dûr xwe bikî kesê har û dîn. Bira zêde bin şabûn, kêm bin şîn. Dinyayê de hebe aşitiya şîrîn. Ya Xwedê, ya Tawsî Melek, bi rema xwe dergê xêra vek. Ne ku bêy hewara me tenê, lê bêy hewara her bendê qenc li dinê. Destê xwe bilind dikirin ber bi ezman, daha dikirin miletê kêmlêman. Destê xwe bilind dikirin ber bi ezmanî, Duha dikirin miletê kêm lê mayî. Dixwastin ji bo dinê edlayî ku ti car tunebe nemamî. Evî miletî pir dît kul û keder. Gelek car bûne penaber. Pir caran wêran kirin malên wan, wan gelek dît talan û ferman. Ne nêrê rev û bezê, ji bîra wan neçû edetê dinê. Baş parastin dîroka xwe, xay kirin qedrê pêş qedemên xwe. Sedan car revîn, hezaran bûyar, hezaran serhatiyê egîta, hezara dîrokên merivên bêar, hemû bûne çîrok, hatin xweykirin, derbazî silsileta kirin. Ji wan qewimandina yek, Ya ferman û evînê ew çîroka Hesen û Kewê. Çiyayê bilind û dirêj, şaxên bê fesal hezar pêş, zinarên qeya bin germê, ax û waxa wan e dikişînin êş. Nola dayika stûxar, dorê hişk bûne mêşên pirdar. Ji qirçe qirça havîna germ dayika pîr qerçimiye çerm. Li ser pêşên pir kevir çiqas penabera xavîte vir. Li sire şive rên bêfesal kon lê xistin hesab kirin mal. Şer kirin tevî mişk û meran ji bo xilas bin ji dest neyaran. Derd û kul dikişand wê bi ker û lal dayika xemxwir çiyayê Şengal. Destan xuya dike ku berî zemana, berî zilmê, berî nemama. Bedew bû wek qîza kezî ku avîtine ser rû heftreng xêlî. Notila horiya diharî erdê bibû xûşk ji bo hîv û tavê. Şengala rûnerm û omida çê, hurmet siyaneta wê deverê. Derdê hemiya gudar dikir û tevî wan hêsir rodikir. Gava bal wê datanîn rêvî û karvan, tavê zor dida li ser wan, Şengala berbihêr dayika xêr ji bo wan qeleq dikir wek heft mêr. Sî çêdikir pê daristan, ku hêsa derbaz be rehetiya mêvan. Gava ba û bobelîsk lê radibû, kevaniya malê du dilî dibû. Bej bala wê dibû sitar, mêvan berev dikir dida ber zinar. Ji ber mêvanhiziyê rema dilê wê, gul, daristan şîn dibûn ber pêşên wê. Teyr û terewila xwe wê digirtin, ew ê ew terbiyet dikirin wek şagirtan. Hema ha bi xemxurî piştî salan, miletek ber pêşê wê danî wek tifalan, çiyayê Şengalê hesab kirin bihurtî piştî kanî û mêşê wê, ew neman ne birçî û ne jî tî. Şengalê ew wek ewled qebûl kir. Û şaxên xwe ji bo wan vekir. Ku dest bînin nanê sayî, tim vir biçêrin ber xûmî. Dê û ewled xût bi vî avayî, tevî hevdu jiyan kirin bi aramî. Gava ewled dûr diketin ji dê, wê xew nedikir û dima bendê, melûl mêze dikir wê şive rê. Guman bû ku wê vegerin ewledê hembêza wê. Dema dihat zemanê paş da hatinê, ji xerîbiyê ber bi omidê, ewled radimûsa wê bi bayê, ji wan dipirsî kêf halê dinyayê. Bi dengê nimiz digot, Heyran be dê. Hewaskar bû ji ku ewled tê. Bawerî gelek bû, lê kêm bû îtpar. Pir ditirsiya ji bendê bê ar. Çiqas benî lê qesidî bûn, wek vî miletî tu kes tune bûn. Lêma jî. Wek ronaya xwe, wan hesab dikir ewledê xwe. Çêbûn ewled, ewledê Şengalê, dişêkirandin qedir û hirmetê. Mixabin. Dirêj nekişand rojê sayî, bendên şerûd xwe girtin vî warî. Li ber pêşa çiyayê Şehetî gund û bajar ava kir vî miletî. Yazix, nola berê ne bi fîte fît. Çimkî gelek zilm û zordarî wan dît. Stranên wan ji bo evînê. Stranê kubariya çiyayê jiyanê hemû bibûn stranê şînê. Qewata Şengalê zû dava der bû. Hicûmkirina neyar çare nedibû. Çiqas ewle dûr ketin ji wê û tevî xwe birin rehê dayikê. Herdem ku ro diçû ava, wê berê xwe dida Xweda. Ji bo çi bû ev sûcê min ku ji min revîn ewledên min? Heger ez tune bûma li erda gelo wê zilm bidîtana van evda? Bersiva pirsê wê nedistan vedigeriya cem ewledê kulê man. Ji wan ewleda kê ku mabû Yek mala xezala dê bû. Kevaniya bî, kevaniya bedhal, malxêlê kuştibûn neyarên har. Tenê mabû xezala dê, tevî ewledê xwe Hesenê Mihê, bi melûlî, bi destengî, kambax be mala bê malxêtî. Hesenê tifal dikir rêncberî, alîkarî didane wan mala panê wî. Hesen û Xezal bîna ber hev bûn. Êtîm di gunda Yazix gelek bûn. Çimku ferman ser gund betal nedibûn. Êvarên zivistanê dirêj wê dilûban boy dil û êş. Danî bîra xwe mehê rehmetî çawa çû şer paş de nehatî. Hesen şevekî li ber nexweşiyê ber heybetê kir pirsa bavê. Dayê, bavê min wê kengê vegere malê, min re bîne şekir ji Bexdayê. Dayika stûxar keser kişand, dilê wê zeft nekir û hêsir baran. Kedera me aha bû Hesenê min. Tu xem meke delalê min. Şikir îdî tu gihîştî dayî qurba tele rastî. Rêça me zamet e, te xwe xwe dît. Bavê te serî danî ji bo axa tu lê digerî. Malxiravê me serî danî wextê tu cem dê bimînî. Nerevin em nekevin der û der, me re nebêjin penaber. Gava li vê topraxê tu mezin bî, tê emekê bavê xwe derc bikî. Him bavê te him bapîrê te Ceng dan ji bo pêşeroja te. Rojên giran hene hela pêşiya me. Ezîzê min, temiya min ji bo te. Heger rojekê şik bikeve dilê te, bixwazî barkî ji warê xwe, berê xwe bide Şengala dê, rica bike helalkirina emekê wê. Hesenê Tifal gu dida dê, ew xeber bûn dermanê hêzê. Na dayê, ez te re soz didim ku Şengalê kesî re nadim. Sal derbas bûn nola roja. Rojên reş, rojê şaya, kar bin sepa da nemabûn. Êtîmên gund zû mezin dibûn. Malên biçûk mezin bibûn, ji mala mal cihê bibûn. Xortên bavçê, xortên hêja, kelemê ber çavê xûn rija. Nava wan da xortekî tîtalî çê, Hesenê lawê Xezala dê. Xortê gihîştî xortê cindî û wiha hat dema zewaca wî. Ji wê bûyara çendik çend salî Reşa mêr hela hê sêrî at qerar kiribû ku wê bêle Reşê hetanî Heseyê neyne ber zewacê. Hesenê Mehê Sewdê Kemal dil ketibû qîza cînar, dixwast bizewce bi dawê mala Adiya Tevî kewa Evdile qîza dinê dîtya. Xane qîz bû, ew horî bû. Şera sêrî tev ronayê dibû. Bejna zirav sipindar. Ji xwe li xîret dihîşt metal. Çav biriyê reşe gir, dilê qenc xuya dikir li wir. Gava derdiket kewê li derê malê, şewqê tavê şerm dikirin bihatana xarê. Heyr û hijmetkar û bi rabûn, hurmet siyanet, beşer şabûn. Guliyên dirêj bi sikên naz, serêşan bi wê serfinyaz. Bi delalî qîza tenê xwişka di şêrê meydanê. Xezala dê rojekî ji rojan gazî Hesen kir Hesenê ciwan. Hesenê min, Xezalê gotê, tu ûrta mala min dayik bi qurban. Çend sal derbas bû ji pey mal xirab, ku min stû xar kir û tu may bêbav. Ronaya min birije ji wê rojê, Me pir kişand kesera dojê. Qet venegerin ew rojên şînê. Min soz da ser meytê mehê. Hilnadim ez li vê reşê heznî bimînim ez ê li dinê hetanî Hesen neynim ber zewacê. Niha hatiye ew dem Hesenê min. Ez heyrana te bim delalê min. Te bizewcînim bi destê xwe û daynim ez vê reşa xwe. Aha got dê Reş anî xarê, perê heznî hat hildanê ser wê malê. Dayê, rema Xwedê rihê miriya be. Mikanê egîta cinetî be. Te pir zehmet ji bo min kişand, salên zêrîn ji xwe revand. Heger dikî tu ji min pirsê, ti car ranabim ber xebera dê. Her tenê riyê min li bin piyê te. Min hebandiye kewê kewa Evdile. Dayika min kubar bi destûra te pir dixwazim ew bibe bûka te. Xezalê hemin kewê nas dikir, zû dava wê raçav dikir. Pir şa bû Xezal ji nêta kur, ew gotin bû melhemê kul. Sibetirê cînara texmîn kir ku xezalê reşa xwe vekir, pir şa bûn xêrxwaz ji bo vê rojê ku şîn xilas bû ser wê malbetê. Çend roj kete li vê navberê Hesen Xezal tevî apê navê Xazginî li ser wan çûn mala Evdile bûn mêvan. Bi rê û rizm bi edetî nîşan kirin qîza kezî. Şengala dê bi wan kêfxweş bû ku zû da bendewarê wê malê bû. Zûtirekê dawat kirin, kewê siyar kirin, bi heytehol bûk peya kirin. Şengala dê çiyayê şade got şikir ji navê Xwedê ku dengê şayê min bihîst. Nav mile da mal zêde bû ji tifalê ku te hîşt. Dema dirêj dibûn şev, fikrên çiyê dihatine hev. Gelo çawa bûn ew lawê min ku xerîbê da cî bûn çûn ji dûrî min. Gelo heye li wan belgî kulav, gelo ziyaye xaniyê wan yan xonav. Ber xwe diket çiyayê xan, ne dêmarî bû ew dayika wan. Lê car cara bayê xezebê dihat mêvanê Şengala dê. Ji wê dikir tiranê xwe wekî hê kûr binale bi xemên xwe. Ha dest pê dikir xezebê gotinên xwe. Dîsa melûlî Şengala pîr! Ku ji te direvin zireta te heye hêsîr. Tu bêkerî ji bo ewledê xwe, gunê wan çima dikî skura xwe? Ger nikarî wan biparêzî û ewledê xwe bikî razî, bira ji dest berdin ew vê axê, bira ji bîr bikin welathezî. Van xebera dilê dê disotin, na, nabe, dil û zarê wê digotin. Ez Şengal im, ew xweyên min, tu car ew ji min naqetin. Heger bipirsî lê kanê nîvê gel li vê demê, ez ê bêjim ew revîn ji ber bayê vê zilmê. Ew ê mayî jî wê min xay bikin, ji bo welatê xwe wê agir gurr kin. Lawê min revîn ber nemamtiya te. û wê ti car ji min bîr nekin. Ez heme Şengal, Şengala wan. Ez heme dayîk dayîka wan. Ez ê xwe bavêjim ber xençerê. Xencer bira min qul ke dil cegerê. Her tenê gelê min ê bêsûc nebînin derbê kezebê. Hey pêkenî xezebê dîsa gotê. Xas wê bêşîne bigotinê. Bira zêdebûn bikeve mala te, cinyazê wan bibin xwerê kelbên me. Tu ne weka berî Şengala hêsîr, ez ê te zeft kim û bibim mîr. Pey hatiyê min ji bo te neyar, hûn ê ji wan nebînin ne xêr ne kar. Ew pêşên te kevir kendal, wê bibine gora ewledên cihal. Xemên dayikên ewled lê mirî, Wê bibine çem ji hêsirgirî. Hurmeta bûkê te teze, wê bikeve bin piyê ewledê geveze. Ez ê we rakim ferman, qetil, ku dê bavêje ewledê berdil. Tê poşman bî ku tu mayî, bi navê çiya ku tu heyî. Wa got xezebê û pişta xwe da Şengal neliya xemên xwe da. Na! Na naqewime şikir xîretin ewledên min wê ber xwe bidin biparêzin axa min. Pir fikirî xew nekete çava heta sibê ka bivînin çi ye halê Hesen û Kewê. Sal derbas bûn li navberê. Gund şên dibûn weke berê. Dû ji mala hildikişiya jorê zû ji bîr diçû rojên berê. Halê milet xweş dibû, qewata wan zêde dibû. Himberî dijmin ber xwe didan, paş de vedigerandin talan. Hesen û Kewê roj bi roj cihal dibûn, bi huba xwe firnaq dibûn. Pişt dane hev weke pala, Hal xweşkirin pey sala. Zaf digirtin qedrê dayika delal, Hesen zanibû emekê şîrê helal. Yazix! Xezala dey dî bedhal, roj lê mabûn bi jimar. Gazî Hesen kir, dest lê ramûsa, bîna xwe kişand, dil bû hêsa. Meqatî xwe be dayik qurban. Bilind xweyke navê bavê xwe. Bîr neke ti car emekê wan bi saya kê serbest em li vir man. Îdî ez ê şa bim ji vê axê. Ji bo kîjan emir da malxê. Dayika te reyê xwe bide wê Şengalê miqatî te be. Tu ji bîr neke dayik û Şengal miqatî welat bin welatê bav û kal. Got, û çav dadal li vê dinê, emir te mirî bi mirinê. Xêr, xêrat, edetên miletiyê kêlik danîn li ber çiyê. Teze êtîma bi hêsir girî, bav lê kuştî, dê jî lê mirî. Hewarî hatin, serxweşî dan û bela bûn, ji bo birîna wede melhem bûn. Kewê girêdar reşa xasiyê ji bo hirmeta bîranîna wê. Emrê çûyî nayê kirîn. Sal bûn mehe tev bihirîn. Hesen û Kewê bi maşoqî yek malxê yek kevanî. Şabûn kêm nedibû li ser dêmên wan, pir hezkirî bûn li bal cînaran. Xwedê hez kir, Rebê alemê, şîn bû bedena Hesen û Kewê. Cêwî bûn ewledên nêrîn, nola dihoriya zarokên zêrîn. Kamil û Mihê dergûşa wan, şa bû dilê dê û bavan. Di zarokê kaw kubar wek sterk, sifetên gilover wek nîgarek, Kamil û Mihê hêja di bira, stûna dilê dê û bava. Ew cêwî bûn, mîna hev bûn. Tek firqêk li ser sifet hebû. Jora biriyê Kamilê tifal, dexme hebû, dorê rej dikir xal. Ew nîşan bû lê dikir. Bi wê nîşanê lê nas dikir. Carna dê jê re digot çavreş ji bo wê xala ser biriyê reş. Hesen şa dibû bi ebabetî Xwedê. Şikir wê berdewam be tûra bavê. Wek çavê xwe xay dikir Kamil û Mehê çimkî hesret mabû bi şabûna bavê. Hesen kesek dikişand, berê xwe dida çiya. Ax dayika min! Sed mixabin, te nebîst dengê van nebiya. Pîrikê nebîst, lê dengîşte Şengalê. Got şikir ji te re Rebê alemê. Çavronkayî îro ket nav êlê. Şabûn kete malbeta Mihê. Ew ewledê min, Mihê min çê, ku serî danî ji bo axa dê. Îro dengê zaroka kete mala wan, hilbet badlewa nîbû êmekê wan. Ber dengê wan Şengal beşerxweş bû, ber mala Hesen darek şîn bû. Şengal şabû û got, Ev jî mizgîniya min. Ev dara sêva, dara kamil û mehê min. Dûr va ew yek bihîst bayê xezebê. Gelo ji bo çi şa bûye dilê Şengalê? Dûr va mêze kir û dît bayê xezebê. Ew dara sêva, dara kamil û mehê. Ew hêrs ket weke dêwa. Na, ez nahêlim şabûn bikeve nav dijmina. Ez ê issa bikim ku ew dara sêva kîjan te pêşkêş kiriye ji bo her di bira, kok lê pûç kim ji ber hêsira. Rojek ji rojan berfê danî. Zivistanê tevî xwe cabek anî. Got dijminê har bi xêr nexwazî wê hicûm kin ser gund bi mexsûsî. Kom bûn rîspî li nava gundan, kirin şêwira parastina malan. Hev şêwirîn gotûbêj kirin ku çawa rayê li neyar bikin. Extiyarekî got, Idî bes e. Heta kengê me bêşîne dijmin? Ev axa me ye, ev topraxa me. Ger vir mezin bin zarokên me. Çendik çend sal e Em li vir jiyan dikin. Bi saya serê Şengalê zaroka mezin dikin. Pêşên me serî danîn, dijminê me ser wan jî zilm anîn. Em ê biparêzin heta em hene. Gava welat tune be em çi ranin? Hicûmkirina dijmin wa ye, gav ser gavê, mecalê nedinê û wana bigirin di xewê. Heger îşev me hicûm nekir, di xewê de me ew talan nekir, sibê idî dereng be, miletê me wê kokbirî bibe. Ez heyrana serê siyarên me, ceng bidin ji bo pêşeroja me. Em ê îşev hicûm kin, wan şêwir kirin, dizgîna hespê xwe hazir kirin, tîr û rem wan hildan, şev nîvê şevê rê ber xwe dan. Hesen berî çûyîna meydanê xatir xwest ji kura û kevaniyê. Gerê herim evda Xwedê ji bo pêşeroja Kamil û Mihê, ji bo xatirê bîranîna xezala dê, ji bo qedrê çiyayê jiyanê, ji bo kîjanê serî danî bavê min Mihê. Ger hatim kuştin nav meydanê, ew e ji bo xilaskirina vê komê. Ew temiyê dayika min dabû min, tu bigîne ewledê min. Ev yêra ciyê me ye, konê me li vir ne mêvanî ye. Wa got Hesen ji mal derket, hespê xwe siyar bû û rê ket. Şev nîvê şevê bavkujê xwînxwar Ketibû xewa şîrîn dijminê har. Guman bû ku destê berbangê wê hecûm kin ser hêsîrên xelqê. Lê nizanbûn ku siyarên çê pê hesiyane ji vê nêtê û cabê. Destê berbangê bi sterka sibê gundî hişyar bûn mabûn li bendê. Şengala dê bi dilê tirs şev da xew neketibû çavê wê. Gelo wê vegerin siyarê min ê qehreman yan di meydanê de bêne kuştinê dest nemaman? Gelo wan qir kir dijminên salan ku dixwest bitemîne çira malên wan? Yan wan nikaribû nebûn altindar, derbas bûn bi şûrê dijminê har? Gelo pişta çiyayê hanê jorê dijminê derkeve û bavêje ser gundê jêrê? Hin çiya hin binaliyê gund a. Çavnihêrî bûn li riya. Kewa dê hemêz kiribû ewledê xwe, çavnihêrî li rêça malxê xwe. Heger venegerin siyarên gund ser wan, wek sane neyar alt kiriye aniye qira wan. Tirs kete dila xwe giyan sewde. Lê wekî dijmin hecûm ket ser me? Na, gunda wê nemane mêr, hemû çûne meydana şêr, ez porkurê ez ê çawa bikim, çawa van tifala xilas bikim? Aha fikirî berê xwe da çiya, xwe veşart li ber zinarên wê. Kamil û Mehê Di birên bêzar dê mêze dikirin li ber zinêr. Çend saet kete vê navberê, cab dane gund vegeriyane siyarên çê. Kewê gava bihîst mizgînî, got şikir ji navê te Xwedayê jorîn. Kewê ji ber kendal derket, hate xar, hat nav xelqê hêsîr û jar. Hê li dûr va tirs kete dil, gelo Hesen sax vegeriyaye ji meydana şêr? Ji ber wê tirsê sis bibû qudûm, lê pêş de diçû ew porkura mehrûm. Her di ewledê nêrîn li hemêzê, xwe lez û bez gihande wê komê. Gava gihîştê bînçikiyayî bibû, tirsa wefatbûna Hesen di dil de bû. Lê gava dît bejna Hesen li dûr va, şabûn kete li ser lêva. Teze hêsa bû dilê wê ku bê bav neman cot ewledên wê. Hesen ji hespê peya bû erdê, gilî kir çi qewmî bû li şevê dinê. Bi hûrgilî û pêşgotin ku çawa dijmin di xew de girtin, çawa tirsa rengê xezebê hat guhastin ku tûlên wê hatin şikestin, birîndar, poşman li ser xezebê ew verê kirin, bira bizanbin ku xwediyê vî erdî em in. Çiyayê me bira bimîne amin heta em hene Em ê ber xwe bidin. Şabûn kete li nava gund. Govend, dîlan ew bûn serbilind. Bal Şengalê şabûn, bal Xezebê şîn. Xezeb hêrs ketibû wek dêwê dîn. Îro meydan meydana we bû, de hûn şa bin. Çendek şûnda hûn ê poşman bin. Ez ê li ser we rakim ferman. Ji bo we wê bibe axirzeman. Hûn ê tam bikin fêkiyên dojê, xweziliya xwe bînin bi vê rojê. Wa got xezebê û hikim kir, ji her çar qulba komî serhev kir, eskerê giran wê berev kir, gundê wan wêran bikin emir kir. Çend roj lê derbas bûn. Gundî karê xwe de mijûl bûn. Rojekê Hesen û Kewê bi karê xwe çûn gundekî din bi şixulên xwe. Her di ewledê xwe Kamil û Mehê Kewê hîşt bal malbavanê xwe. Mala bavê Kewê ne dûrî wan bû. Dara pêşkêşa Şengalê navbera wan de bû. Her du bira edî piya ketibûn, ber darê xwe re mijûl dibûn. Şengala dê wan mêze dikir, bi bayê nermik wan ramûsan dikir. Hema wê demê bayê xezebê, bi perra veşar tîrincê tavê. Şevere ser gund dagirt, eskerên devxûn dorpêç kir gund. Bû qûjîn, qarîn, hewar û gazî, şûrê eskerê nîza me dibezî. Agir berdan malê giran, yazix arxayîn bûn xelqê malwêran. Mêrên gund xençer û şûr hildan ku biparêzin namûsa însan. Lê dereng bûyî dî eskerê dijmin pir bû wan nîvê gund êdî qir kiribû. Her kes dikete ber rêyê xwe çawa xilas bike emrê xwe. Kê karibû bi rev û rev Xa giyande çiyayê keser, Şengala dê, dûman danî ser şive rê wextê neyar nebîne ku da direvin ewledên wê. Xezeb îro bibû kêlendî, kê ku ber rêça xwe didît serî jê dikir xençer dida dil, erz û eyal direvand û dibir. Kamil û Mehê li ber darê. Zarîna wan çû rebê jorê. Xwezil hewara wan bihatana Hesen û Kewê wan germ bikirana destê dê. Lê na, feqet ew ne li vir bûn. Haş pê tune bûn li gundê dûr bûn. Çend kelbên xezebê hatin ser deng, dîtin di tifal. Sifetê wan tifala ji tirsa bibû bê reng. Bê xof bûn esker eskerê dojê peynek dane dilê mehê. Ev tûlê wan in, tûlê vî çiyayî. Em ê nehêlin roj li wan bibe sayî. Wiha gotin dostên derda şûr li sîngê mehê de da. Cara xilaziyê tifalê bêsûc kire gazî dayê. Û kete ser erdê. Ew xûna temiz xweliyê hilçinî xwe derbas kir heta koka dara xwe. Kamil giriya zarîna wî dijmin zivirî ser dest kire patika wî. Notla terewila ew bilind kir, gava xala ser çava mêze kir got, Lê binêrin ev nîşana wî çawa xwe girtiye ser sifetê wî. Em ê lê nekujin, nimûne bihêlin, bira zarokê me têr pê bikenin. Erdêva kamil kaş kirin, avîtin ser pişta hespê û xwe re birin. Cinyazê mehê ma ber wê darê, kamil birin, dest lê qetandin ji birê. Gava Şengalê dît ev yek, got heywax serî berda ket. Gelo çi bû gunê van tifala ku pêpes kirin dijminên kala? Talan kirin gund dijminên nîzame, hesabê kuştiya kes nizane. Çend cehalê sivik revîne çiya, tenê ew xilas bûn. Ji ber vê zilmê herçkê gunda hemû qir kirin, zarok, erz û eyal bi xwe re birin. Warê bihişt bû warê qirê, warê mirinê, warê sawê. Kafkûn kirin xelqê hêsîr, xezeb ser Şengalê ha teze bû mîr. Cab dane gundên nêzîk û dûr ku hatiye ser milet zilma şûr. Hesen û Kewê gava ew yek bihîstin, qudûmê wan şikestin cihê xwe de rûniştin. Bike, bilezîne bextê te me, em xwe bigihînin ewledên me. Kewê got ax Kamil, ax Mihê. Gelo hûn çawa bûn heyran bedê? Ji bo dê bavê ewle dûr ket, rêya çend saet bû saetek, xa giyan ne gund kirin hewar. Hewar li me a xalê jar. Cinyazê mehê tifal çav lê vekirî mabûn xwîn bibû sar. Dayika reben da nav çavên xwe, got belkî kor bim bo ewledên xwe. Bira bişkestana lingên min, dûrî we neçûma hûn ronaya çavê min. Hilda hemêza xwe. Rica dikir jê wextê mehê hişyar be ji xewê. Lê na. Ne xewn bû ew rewja reş, çawa te mirî ewqas emrê geş. Min çiqî bû Hesen, Hesenê wek çiya, pişt li darê de ancax sekinîbû ser piya. Nizanbû çi bêje, çawa bike, rê rêya dernedixist ji hev. Nişkêva hişyar bû ji xewê. Lê kanê Kamil birê mehê, banzda serhespê kete ser rê. Bavê kur lê mirî, ket pey rêça kurê birî. Pêva eyan bû ku sax e Kamil, dîn bibû Hesen lê ranedibû mil. Kete şaxa, kete newala, wek gurekî ha li ser rê û wara. Pir geriya Hesen, kambax be ceger. Wî nehîşt gund nehîşt şeher, paş da vegeriya ew gundê xwe. Ku heq ke cinyazê kurê xwe. Bin siya darê de gorek vedan. Wan du mexber li wir lêdan. Mehê tifal li wir heq kirin, bê cinyaz şîna kamil jî kirin. Wadekî kin da por wan sipî bû, dinya li ber çavên wan wêran bû. Şehetî dê, bav û çiyayê kubar ku hat qelandin ewledên bêzar. Ew dara Şengalê ku pêşkêş da wan, Ew jî hişk bû ji derdê wan. Edî bêfeyde bû şînbûna wê. Bona kê wê bida reza û bînê? Hesen heliya weke şima ber derdê kuştina cot kura. Hesenê reben bêbav mezin bibû. Teze ewî çavê xwe vekiribû. Lê kedera wî kedera giran, halê wî halê jaran. Lê kewa Evdile pepûka kula bû reben ji derdê kura. Ew gundê giran jî mabû wêran edî tavê nedida li ser van deran. Tek xeze bû mabû razî ku gihîştiye vî mirazî. Tek wê zanibû ku sax e kamil nîşana ser çava bibe qewata mil. Zilmê mezin kir ewledê dilrem, lê revand rehe, xerabî lê kir kerem. Wî jî bîr kir dê û bavê xwe, dost jî hesab kir dijminê xwe. Bîr kir ji ku anîn, ji kîjan yêrê, bîr kir şengala xwe ji bîr kir mehê. Nav kafira de kamil mezin bû, Ji wan kafira ew pir razî bû. Kê birê wî kuşt, bûn mervên wî, miletê wî jî bûne dijminê wî. Xwînê birêjine ew tim hazir bû, bi wan şîreta ew mezin dibû. Sal derbas bûn, salên nekêm. Şabûn tune bû îdî ser dêm. Gul û sosin nedidan bîn, wan bîr nedikirin hêsir û şîn. Bilbil nedistiran ji bo evîna, ew jî xeydî bûn ji wan wara. Qûl bendê li vir bibûne hêsîr, çimkî xezeb li ser wan bibû mîr. Çiyayê serbilind Şengala serbest, bibû warê kevira mabû bindest. Wêran kirin, talan bû erdê wê, pir hatin kuştin ewledên Şengala dê. Ew cihê ku wê şîn dibûn daristan, Hemû idî bûbûn goristan. Hewşa mezin bibû xirabe, dîwarê kem ev mala Hesen e. Pey kuştina cot kura derbas bûn zeman. Bi xwe re birin şabûna ser lêvan. Her berbangê kewê hişyar dibû, diçû ser meqberê kura lê ta dibû. Dilûband kewê bi hezar dilî, hêsir wek tavî teyrokê. dibarîn. Hûn ji min xeydîne kurên min. Çima xeber nadin hûn tevî min? Bira wê rojê ez bal we bûma, şîva şevê min hesret bûya. Hişyar bin hûn ji xewa kibîr. Hişyar bin, ji min bixwazin nan û şîr. Hişyar bin, bivînin bavên xwe yê kal ku ji derdê we bûye lal. Hişyar bin, bivînin şengala dê ne hûn bûn pêşeroja wê. Hişyar bin, bivînin wê dara xwe ku kok lê pûç kir derdê we. Wa digot ke wê dayika xemxwir di kurên kîjanê mir. Bi hêsrên xwe dil hêsa dikir. Por poşman berê xwe ber bi mal dikir. Agir di dilê Hesen de gur dibû lê çavên wî şil nedibû. Xweda dineliya bi kulên xwe, bi yazî û bi kedera xwe. Lê xûnrij ji xûnê têr nabe, dixwaze her tim xwîn robe. Rojekê xezebê kir hukum. Got dîsa lê bikin hicûm, herçkê lê heye wan qir bikin. Ser vê axê wan kok bir bikin. Kom bûn ser hev eskerê har, kom bûn ser hev kesên xwînxar. Bi şûr û rima siyar bûn hespên zîn, rê çiya çiya girtin wek kesên dîn. Nava wan de kamilê ciwan ku bîr kiribû emekê dê bavan. Hazir bû qirke ber rêça xwe, Heger dayîk heger bavê xwe girtin ser gund agir berdan mala kuştin mêr revandin kulfetên wana. Şûrê destê Kamil qul dikir nefes dirêjand xwîna dost xwîna pizmaman û nişkê ve derbas bû ber mala bavê xwe Kamil nas nekir hewşa zarokiya xwe. Peyndêrî xist dît dayika xwe bi sebebê dijmin nas nekir xwedanê xwe. Hesen li mal de li oda dinê. Kamil dest avîte guliyê kewa dê. Erdê ve kaş kir derxist derê malê. Hewara Xwedê kanê heqî. Gelo çima ji bîr kir şîrê spî. Kamil bîr kiribû emekê dê wê çawa bijî li rûbarê dinê. Li erdê kewê çav Kamil ket, agir dil û cegerê wê ket. Nas kir dê kurê xwe yê delal pê nîşana serbiriya nîşana xal. Hewar Kamil dê bi qurban, ne tu saxî vegeriyayî mal. Min nekuje, ez im dayika te, min şîrê spî daye te. Te ji min revandin tu ewledê me, îro xezebê te şandiye wek qesabê me. Kur gotê, Tu ne dayikî, kafirî tu, ser erda ger jiyan nekî tu. Hesen wê demê derket ji malê, gava çav pê ket vê ecêbê, Çawa dijmin dixwaze bikuje kevaniyê. Ji pişt derî şûrê dardakirî Hesen bi lez hilda hate ser wî. Pişta Kamil malê de bû. Nizanbû ku di mal de dîsa meriv hebû. Lê kewa dilbirîn li ser erdê Gava dît çawa malxê şûr hildaye û pêş da tê. Niha wê bikuje kurê xwe Kamil. Kewê kir qûjîn got, Na Hesen neke wê yekê. Ev Kamil e, kurê te ye hatiye malê. Şûr nekute ti dilê wî, em çav nêhêrî bûn li riya wî. Dereng bûyî dî. Hesen piştêva şûr lêda, ji sîng derket xwînê veda. Xwîn rijiya ser xemla dê da, jor da kur mêl bû, hat xwarê da. Te çima ha kir Hesen, te çima kir? Pê destê xwe te mala xwe wêran kir. Ev Kamil bû Kamilê me, îro vegeriyaye mala me. Hesen gotê, Na kewê. Kamilê me mir tevî mehê. Ev kamila ne kamilê Şengalê, ew zû dava bûye lawê xezebê. Wiha got Hesen mecal nedayê, destê kewê girt revî çiyayê Şengalê. Cinyazê Kamil ma ber wê darê ku li wir bû meqberê Kamil û Mihê. Ew bûbû dijminê miletê xwe, pêpes kir emekê dê û bavê xwe. Dixwast şûr bikute li sîngê dê, xût ew bû peyhatiyê xezebê. Hesen û Kewê revîne çiya, xwe gihandine Şengaliya. Xwe veşartin di şikefta de, nexwestin dest berdin ji cî û warê xwe. Bû zarîna zinarên Şengalê, belkî em kor bin boy dilê Kewê. Kewê, dijî tenê evîna rastî, çawa ku Hesen te ji kur dijmin parastî. Ji wan rojan derbas bûn gelek zeman. Ewledê Şengalê nerevîn li vir man. Ser xwe dîtin gelek zilm û ferman. Lê xwe parastin ber zinarên çiyan. Bernedan wan Şengala dê nerevîn û nehiştin pêşên wê. Welatê wan e, welatê kal bavan. Xwîn rijandin ji bo pêşerojê bapîran. Gava niha şik dikeve dilê xelqê ku bêlin birevin ji vê axê, bîr tînin çîroka Hesen û Kewê ku dijmin kuşt ewledê wan mehê, kamil bû neyar bi xurê şûrê bavê, dîsa nehiştin û nerevîn ji Şengala dê. Ber ku welatê wan e çiyayê jiyanê. Ya Xwedê, ya Rebê li jorîn, ji me dûr xwe bikî kesê har û dîn. Bira zêde bin şabûn, kêm bin şîn. Dinyayê de hebe aşitiya şîrîn. Ya Xwedê, ya Tawsî Melek, bi rema xwe dergê xêra vek. Ne ku bêy hewara me tenê, lê bêy hewara her bendê qenc li dinê. Destê xwe bilind dikirin ber bi ezman, daha dikirin ev miletê qedîmî, miletê êzdî. Mecrûm Suleymanov, Hesen û Kewê.